ورسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekî me ta hebin em yek bijîn, yek demê ya Reb ji dînê xwe yê mubîn. Me bikî ya Reb ji ehlê pir wefa. Lale û Nesrîn û Nergiz bûne şîn, Esselatu aleyk, esselamu aleyk. Sed pîroz hat xurşidê erd û sema. Esselatu aleyk, esselatu aleyk. Hat tebîb û merhema derd û xema. Esselatu aleyk, wesselamu aleyk. Sed pîroz hat padîşahê enbiya. Evîndarê Pêxember serî li vê taktîkê xistin. Serê malê Quranek, mesaja Xwedayê xwe, mesaja Hebîbê xwe ku bidin temamê însana, temamê ummeta wî. Ji bona her malekî Quran hatin belakirinê. Bi belakirina wê ev mesaja anê tê dayînê ji me re gelî cemaetê. Em berê xwe bidin Quranê. Em Quranê ji nû de bixwînin, fehm bikin, nas bikin bi naskirina Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Hûn bi wan her du tişta ve xwe bizeliqînin, girê bidin, wan fehm bikin, nas bikin, bixwînin, hûn xwe şaş nakin. Hûn ji ummetîtiya min de nakevin. Hûn nabin kole û xizmetkar ji Yahûdiyan re, ji Ewropa, ji Amerîka, ji Îsraîl re. Yek jê ji wan herdiya Quranê, a dinê jî heyat û jiyana Pêxember eleyhîsselatu wesselam e. Ew zanin çi ye? Ustad dibê ro dinya aqilê wê Quran e. Quran hişê dinyayê ye. Quran aqilê dinyayê ye. Quran beynê dinyayê ye. Dinya bi Quranê biheve ye. Di axirê zeman de wexta ku ehkamê Quranê radibe, wexta ku xwendina Quranê radibe, wexta ku fehmkirina Quranê radibe, wexta ku helalî û heramî dikevin nava hev, Wexta ku însan ji Quranê bêxeber dimînin, wexta ku Quran muetel dimîne dikeve boşê, dinya bê Quran dimîne, dinya bêaqil dibe, dinya bêhiş dibe, dinya dîn dibe, dibe weka sersema li dora hev û du digere, riya xwe wenda dike.